Li ser sinûrê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de û li gundê Welîdiyê kar dihête kirin ji bo danana xaleka gumirkî di navbera her du aliyan de ku cihê hatiye destnîşankirin di navbera Sihêla û Rebîe de ye û bi gotina xelkê gundên dewrûbera dê mifayekê baş bo xwecihên wê deverê tê de hebît. Her du miletê we got ê ku di baştir binyasin û hindek xizm hene hêşta ê ku di nedîtine mesela ê ku di nenyasin mane nasibînê çêbite û mumkîne her seda seda jî her du miletê fayde ji vekirinê ê bibînin û tiştkî miletiye û ticaretek çêbit xudanê yê amiliyê bige yê dikanê bige yê çi şolî bige ê fayde jî bibînin. Vekirina xala sinûriyanî dê bîte rêgir beramberî qaçaxiyê. Ku nûke gelek ji xelkê Rojava kelûpel û terş û tewalî bi qaçaxî derbasî gundên sinûrê Başûr dikin. Lewma hîviya wan jî ew e ev xala zî bikevîte karî. Meîşeta me meîşetkî gelekî nexweş e. Em hêvî ji hikûmeta Kurdistanê dikin ku derîkî mesela di sînorê me re gotin veke em qaçaxîniyên gelek tiştên nebaş û ew çêdibin. Wextê vekirina vê deriyê ji me re veke em memnûn in ji vê qenatê û ji hikûmeta Kurdistanê tevayî û te zanî wê alkayî me re bê kirine. Te zanî em ji xwe re pê bijîne û pê bieyîşine û meîşeta me yê xweştir çêbite û înşallah bi vê birengehe emelê. Nûke xala sinûrî ya pêşa Bîrsêmalka ji bo bazirganiyê vekiriye, lê di navbera wan de av sinûr e. Lewma hatinûçûna trombêlên barhelgir hintî asan nîne. Ev sinûre hat bûne danan çunke pêştir desthilatdarên vê deverê hindekên dî bûn. Lê nûke baredox guhiriye û her du la kurd in. Ji ber wê yekê jî vekirina xaleka sinûrî ya nî ku ji bilî alûgora bazirganî dê hête kirin, wekî xelkê deverê dibêjin ku dê xizm û kes û karên êk pitir nêzîkî êk bin. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Sinûrê di navbera Rojava Başûrê Kurdistanê de.